Ji bernameya Dorbîn ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên Rojava TV. Temaşevanên bernameya Dorbîn mijarê ku vê hefteyê em bişopînin di derbarî krîza nan li kantona Qamişloyê de ye. Di dema dawiyê de xelkên deverê ji ber kêmbûna nan rastî astengî û zehmetiyan tên temaşevanê me. Lewma jî me dixwest em îroj yan jî di vê hefteyê de balê bikişînin li ser vê pirsgirêkê. Gelo xelkên me yên deverê nanê xwe bi çi rengî peyda dikin? Rastî çi astengî û zehmetiyan tên temaşevanê me? Nexasim di dema dawiyê de biryarek derketibû ku her kesek wê muxasasatê wî 25% bêne zêdekirin ka ew biryaraya li kuî de sekiniye temaşevanê me. Em ê îro him berpirsê Komîteya Aborî di Kantona Qamişlo de ku ew li ser belavkirina nan disekinin temaşevanên me, him jî rêveberiya firneyan li deverê bibînin ka wê ev pirsgirêk kengî çareser bibin temaşevanê me. Kerem kin em dest bi gera xwe di nava milet de bikin, him jî bende soza berpirsê firneya bin temaşevanê me. Merhaba ştere. Ehlên ehlen sehlen. Çawa xaltî ke? Sax bi Rabbî. Xuda emrê te dirêj ke. Baş e. Tu ji vê taxê yî? Ez ji vê taxê me û ez hatime nan. Baş e. Tu çi dikir vê de? Ez bînim tu û komek li vir û kom bûne. Nan wext sabit ji nan re tune yî. Gehê saet 12 bê, gehê wê 11 bê, gehê 10 bê, gehê wê 7 bê, gehê 5 bê meselen. Wext jê tune. Tu ji kengî dil vê de yî? Tu bende nan. Du saet û komîn girtî yî. Yanî gerek meselen wextê ku çî bikin ilmekî bidin me muhedded ji bo em zanibin û ka û nan kemiya kafî nadin xelkê. Baş em behsa kemiyê nekin ana em behsa tewqîtê bikin. Çilo yanî tewqîtek muhedded tune ye hûn çend saeta bende nan dimînin? Saet çi tê nan? Bîkûn heft carna tê carna sibeha tê carna jê meselen wext jêr tune ye ka yanî yanî em ê di saeta bimînin em ê bimînin em ê dîsa li malê dîsa em ê esrê vegerin ya carna wê nîro saet yek bê ser firavînê di Nîvê xelkê pê nahesin meselen. Yani carna sê saet 12 tê mesela nîvê xelkê pê nahesin. Yani wilo yani wext jî Tima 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 bê. Ez nikarim nanê meselen ê biha bikirim a şeş nefsim meselen ez mecbûrim tê komînê meselen. Baş e. Çi qeys nan tê vê komînê? Ev komînaya mesela? Teqrîben heftê û du tê. Heftê û du rabte tên vê komînê. Ê têra milet dik. 50 mal serê ne kafî ji milet re meselen. Ê giya ser giya ser ê ne giya ser çû. Ê çawa dikin? Ew malê ku nan nagê wa. Meselen çawa dikin wê rojê? Ê wê rojê ji xwe re dirin ê bi heq dikirin ê bi ha dikirin. Feqîran mal in jê meselen deh nefs in. Ê wê di wê yanî wê di rojê de meselen deh wê bi deh hezaran nan bikirin. Tamam. Daxwaza te çi ye? Tu çi dixwazî? Daxwaza min ku ez bihên yanî kemiya kafî bidin xwe li bêhna nemînin û em bên wextekî sabit bidin me. Yanî meselen du rabte ji te re lazim in. Tu bê re ji du rabteyê xwe kemiya te zêde bibe yek û yan jî meselen nan tewqîtek wî çêbibe. Saet heştê sibah heştê sibaha. Heftê êvarî heftê êvarî. Erê meselen tewqîtek yanî tewqîtek sabit em dixwazin û em dixwazin jî nanê me kafî bidin me. Baş. Saet xweş. Gelek spas. Merhaba ştarê. Serçava gelkî bi xêrî ehla û sehle. Çawa mamoste? Sax bê rehma Xwedê li dê û bavê. Sax spas. Kam serî di te nas bikin. Nîdal bavê Ehmed im, li taxa Hilêliyê me. Baş e. Bavê Ehmed, ez dibînim hîna sibeyê tu derketî ji derve xwe li ber sîkê dayî ber tavî. Belê wela em hebkî bi rastî hîn cewa germê heye wilo em ber sîkê ne ji xwe netîca vê germa hanê hebkî. Lê germ baş bûyî di van rojên dawî de, ez dibêjim ecwa hinekî baş. Yanî ji ana heya serê me înşallah wê tebdîl di vî cewî re çêbibe înşallah. Birêz mijarê me di derbarî nan de ye. Mesela miletê me bi çi rengî nanê xwe peyda dikin, çi cûreyên nan li devera me hene û tu çawa nanê xwe peyda dikî? Ana bi rastî ême ke komîna me bi rakiya me va rastî me yî. Şeklekî teqrîben yewmî tê ema roja înê û sêşemê ev etle yî. Bes mişkila mezin di ku de yî? Mişkila mezin in wextek muhedded jêr tine yî. Ka bine bê esbab çi ne ev wexta muhedded tine yî? Ev ev hanê mişkilak ji me çê dike bi rastî. Bi nisbê ji mer em ji komînê tînin û bi rakî wa rast me yî. Nam. Yanî ev bi rakî kîfayeta we dide we birêz? Ême komîna me ez dibêjim em 200 mal in. Em qeyedin. Bes sed rabte tenê ji me re tê. Yanî ê digiye ser ew jêr hat û ê negiya ser ew bê nan dibînê bi rastî. Çima meselen komîn nabêje ino meselen 200 mal di cografiya min de yê çima tenê sed rabte tê? Ew sed malê din çawa nanê xwe peyda dikin? Bi rastî hevserokê komînê me de'w lê kir dibê me rapor rakiriyê ino em dawa zêdebûnê dikin ji bo têra miletî bike ê di cografiya komînê de û dibê em li benda wanê me rapor rakiriyê û dibê em li benda wanê ji xêrî vê ji tehaliyê yanî nabêjin. Zêdî rabtakê jî nadin mala te? Yek meselen defter ailê du şexs bin ew deh şexs bin rabtak tenê digiye me ro. Yanî dîsa jî deh kufletê te bin jî rabtakê û hûn di do bin jî rabtakê. Tewazinek çawa çêdibe mesela? Ana ve em got ana yanî du şexs bin wele deh şexs bin rabtak tenê digiye wa. Êdî meselen mecbûr in dirin ê hur dikirin. Ê hur jî dirin meselen bi çar hezarat kirin. Ê siyahî rabtak taban bi çar hezarat kirin û ê siyahî jî sisê û nîv in. Yanî milet û dinya û giş alem zanin yanî ew wecba wecbak tenê ye ew 3000 wecbak tenê ye belê. Baş e. Yanî li vir hûn bi çi dikirin? Te dibêjî ê berakê, ê ê komînê hûn rabtê bi çi dikirin? Ê berakiyê muxessesê sêsidî ye ya 350 ye bes bi pênsidî didin milet. Yanî sehra wê baş e lê him tewqîta wê ne muhededî yek û him jî kêm tê. Sehra wê gelek gelek baş e. Yanî gelek gelek milet pê mirtah in vê sehra hanê. Bes mişkila me wek me got ino tewqît ne dijê xwe de carna saet yekê bi şev tê, carna saet 12 tê, carna esr tê, carna sibaha tê. Belkî te ser şixul bi wê rojê. Belê belê. Çû tu nima karê Belê me ne ana min got destpêka wê min got ino gelek bi dest wan nakeve. Netîca ino ya ser şixul in ya pênahisin û xîlalê deh deqe yanî ew sed rabte difirê. Naam. Baş, daxwaza te çi ye? Tu çi hêvî dike? Ev pirsgirêk bi çi rengî gerek çareser bibe? Wala daxwaziya bi şekil am yanî ku ev kemiya hanê zêde bikin. Mesela ana ke komîna me yanî ana sed rabte ji me tînin ku bikin 200 îmkanî hebe bikin 200 yanî ev mişkila hanê tê helandin kulliyen yanî. Belê belê. Saet xweş. Serçava ya ehl û sehla. Spas. Ya ehl û sehla gelekî bi xêr. Merheba ji te re. Ahlan ser çavê min. Tu çawa yî apê delal? Walla tu sax bî qurbana serê we be. Sax bî. Ka em te nas bikin serî de. A Cemîl im. Baş e. Apê Cemîl tu dihat em rastî te hatin. Berê te li ku bû? Berê min li Xazê bû. Ha tê here xaza xwe bistînî ya tê bisecilînî? Bisecilînim ka ku îca bisecilînim. Divê axîra wê tune yî. Baş e. Mewdûê me apê Cemîl em gelkî wextê te nabin. Ji bo tu bileheq ser dora xwe jî derbarî ezma nan de yî. Ka wed'ê we û nan çi ye? Ezma xazê her du ne walla. Em ji bo nan diştexilin îro. Nan xeyo an tê cana saet duwazdehê şevê tê, cana di do tê, cana yek tê, cana sibaha şeveqê tê. Ne mihedid. Û rebtakî pêv tune yî. Kengî hat? Axir car kengî te çû nan anî? Xwedê şevê dî min 11 û nîv hat. 11 û nîvê şevê û te çû anî bi vê xitiyariya xwe. Camêrkî wek te li ceres xistî ez rabûm û anî. Ha yanî li ceres nexista tu mabû bê nan. Erê welleh ez mabûm bê nan. Ez ê derewa bikim. Erê qurban. Çima meselen hûn narin riya xwe bi komînê naxin apê Cemîl? Ma ne reîsê komînê tê didê me ez qurbana birê xwe. Reîsê komînê şivano tê didê me ew diweziînê. Baş e. Ne wilo ya bû. Çima tewqîta we ne miheded e? Hûn naxwazin ino bêjin mesela heştê êvarî bera bê yan jî heftê sibaha. Nehê êvarî, heştê êvarî ya nehê sibê, dehê sibê xweş e. Miheded bê bê saet ev qa hûn ê bên hûn ê rajin nanê xwe. Nan ji wir ji firnê tê û li vir li kolebê tê firotin. Û tu negihê ser jî tu ma bê nan. Ev jî heye. Û tu çawa dikî? Mesela tu rojekê ma bê nan, tu çawa nanê xwe peyda dikî? Xwedî ez her nanê med'ûm bikirim bi 3500. Ez ê çi bikim? Serê min û ca zaroka hewa ew çi. Di vir de çi daxwazê we hene? Daxwaza me em dixwazin wext kê mieyîn bê û têra vî miletî bê ke elhemdulillah germê me hatî, mûsim hatî û xêr pir e û em hêviya qenciyê dikin ku qencî hebe li ser vî miletî, milet perîşan bûye. Nuqsan hinik deh malê rebtakê tî. Yanî tu du guflet jî tu rebtakê dibê û ê deh guflet Yek bê jî rebtak û deh jî bê rebtak. Ne wilo ya bû. Baş. Saeta te xweş apê Cemîl. Ya te xweş ez qurbana te bim. Spas. Temaşevanên bernameya Dorbîn li gorî gerra me piraniya xelkê deverê nanê xwe ji mu'temedîna digirin. Ew jî di riya komînê re tê belavkirin. Di meselen mînak ez bêjim li komînê cografya te 300 mal bi li vir 150 re bi te tê. Xelk jî dibêjin ino komîn nan kêm tîne. Em nas bikin ka ev pirsgirêk bi çi rengî ye, çawa ye, lewma jî em derbasî komîneke ji komîngehê taxa Hilêliyê bûne temaşevanê me. Li vir jî birêz Ebdilkerîm Kozî bi me re amade ye, ew jî berpirsê komînê ye. Birêz Ebdilkerîm di serî de saeta we xweş, mijarê me jî di derbarî krîza nan de ye. Em di nava taxat geriyan, me hin kes dîtin, xelk dibêjin komîn nan kêm tîne. Em dixwazin nas bikin. Dibêjin em 150 malbat bin heftê re bi tê. Çawa tewazineke wilo çawa tê qebûlkirin ev yeka ye? Em jî bi xêrhatina bernamcê we dikin û em spasiya vî bernamê jî dikin ser kar û xebatê ku êşa milet dê xuyanî kirin. Bi rastî bi rastî meselê nan yanî komîna hebûn 525 defter aîlê tê de yî. Ji 525 defter aîlê 200 rabte tê de. Ew 200 rabtaya sê sê nuqta tê belakirin ji ber coxrafî mezin e. Her alîkî 65 heftê rabte yî. Ew cê ku heftê rabte 125 mal heta 135 mala pêvgirêdayî. Ji ber vê yekê kemiya nan hindik bi rastî û milet berê xwe didê komînê dibê çima komîn zêde nake. Wek komîn em jî nahîk heyî, em bi wê nahiyê ve girêdayî ne, em raporê xwe diqedimîn ji nahiyê re. Me gelek rapor jî rakirine, ev serê du sal sê sala jî bi raporê xwe radikin yanî. Û netîca wê na dibêjin firna lewend cem we heyî. Ê firna lewend jî îstihqaqê wê na dibêje ez nikan bikim rebt nan bikim rebte. Ji ber kemiya min hindik e, xeta a xeta gundayê ruxseta min û ew firna lewend ne bi komîna hebûn ve hatî girêdan. Yanî heta ji Hîmo jê dibe, ji Amûdê jê dibin, ji taxa Lêdiya jêr jê dibin. Firneyeke di taxê de ye, nîv alî ye. Firnake di qorziya komînê de ye, yanî dikeve ser cada am de, ê ew ew firnaya ne ji komînê ve tê girêdan. Ji ber heta ji ba mehedê jî tên ji wê firnê dibin yanî. Yanî birêz Ebdilkerîm çawa aqil jî qebûl nake, yanî pêsid malbat bin çawa disid rebte bê. Milet jî dibêje komîn saziyek xedemî hatî naskirin gerek komîn xidmeta milet bike, xidmeta gel bike, mecbûr e nanî wî peyda bike û raporê xwe radikin kwî de. Çima bersiv ji wan rapora nayê? Em rapora xwe radikin nahiyê, lijna iqtisad heye, hevala cîhan li ser sekinî, îro ro dibêjim. Me rapora xwe jêr biriyê, wuûd dane me got ji me re zêde bikin, bes ew weadana hîna bi cê nehatine. Demê berê de digot heval îmkaniyatê firnê tune, istihqaqê firnê hindik e, textiya giştî nake. Ê îro ro yanî hevala bela kir ji got istihqaqê va zêde bikin û ew wuûdana dane me Xwedê hîna ew wuûd jî hîna nekirin tenfîzê de. Birêz niha tu mal bi mal taxa taxa xwe tu nas dike helbet. Li vir tişkî din jî heye. Meselen malbatek deh kufletê wê bin hûn rebtakê didin wa û gi malbatek du kuflet bin jî hûn rebtakê didin wa. Eva ya we li ser çi esasî ev yeka ya ev bername danî? Kemiyanan yanî 65 rebte ji 125 135 defter ailê re ye. Yanî gava ez malkê ez bi teqîma wê name ji bo ku bigê ededê mala gelek welew kufletê gelek bê jî em rebtakê min dinê de. Mana tu di vir de pirsgirêk astengî hene, zehmetî hene di peydakirina nan de. Milet wê êşê jî nas nake êşa komînê. Yani dibêje ka di berê xwe didê komînê çima hûn zêde nakin yani. Ew di fikra wa de ku ana destê komînê de yî ku û heşkere hatin ji me re gotin ka em ê bi pê rabin. Heta me raporê xwe şanî miletê xwe jî dayî û got ev rapora me rakirine nehî. Baş e. Di vir de milet neçar dibe berê xwe bide ê ji derve bikire. Yan jî nanê siyahî bikire, ew jî barekî li barê xelkê giran dike birêz Ebdulkerîm û tu jî di vê taxê de jiyan dike û tu layê vê civakê yî. Tu zanî ji derve jî nan pir buha yî. Li gor te çareseriya vê pirsgirêkê bi çi rengî ye? Banga te bi çi rengî ye? Hûn ê çi rengî vê pirsgirêkê çareser bikin? Banga me ji hevalê me re ku kemiya vî nanî zêde dibê zêdekirin, taqa entacî werdîk lê zêde bibî. Îstihqaqê firna alî ardê zêde bibê, werdîk lê zêde bibê, gava werdîk lê zêde bibê wê ne hindik bê. Ew werdeyaya yanî teqrîben ana du werdî dişixulin ku bibin sê werdî wê întacê wê zêde jî bibê. Wê teqtiya mentîqê jî bikê. Yanî ev waya pirsgirêka herî mezin ku bibe sê werdî. Ku bibe sê werdî û istihqaqê firna alî zêde bibe. Û zêde bû jî divê kemiyatê komîna zêde bibin, her malbateke ihtiyacê wê çi bê datîn, meselen çend malbat jî ew qîsrefta derbasî kertaxê bibin. Kemiya nan gava ku zêde bibe yanî îro 135 mal gayîn gava ku yanî ku kemiya me xweşik bê dan milet jî wê gaz nan nima ji me dike û wek gote ku da xwe yanî kirin yanî ana dibê nanê siyahî heye rast e nanê siyahî heye bes yaxî ka îro me teqîmê bikin hevalên me hene feqîr in. Kirêçîn xwedî ratib in yanî ratib ku teqîma ratib bi nan û pirsgirêka nan û pirsgirêka yanî bi wed'ê wî kirêçî yê tu bikê ji ber vê yekê tim û nan dernake. Tim û dayîm tim û dayîm xîlafat di neqeba aîlê dixuliqê. Yanî di malbatê bi xwe de xîlaf dixuliqê ji ber çi? Ji bêçarebûn. Yanî dibêje gotinek heye dibêje feqîrtî merov hev dikevê. Saet xweş mamoste, gelek spas ji bo te. Em jî spasiya we dikin ser vî birnamcê we û em hêvînin jî ji Rêveberiya Xweser ku li ser vê mijarê nan ji ber mijarê nan mijarkî giring e û miletê me miletkî feqîr e û bi axa xwe ve hatî girêdan dev ji axa xwe bernedayî dev ji welatê xwe neqeriyayî rixmê vaqa siûbatê ku dewleta Tirkî davêje ser me Û vê şideta hanê li ser me dikê, miletê me jî xwe pêv girêdayî. Em jî wek ji Rêveberiya Xweser dixwazin ku vî mijarê nan û avê çareseriyê ji vî miletê re bibînê. Îhtiyacê wan jî sereke ne û em spasiya we gişa dikin. Saeta we xweş. Saet xweş. Temaşevanên bernameya Dorbî ji bo ku em nas bikin ka prose yan jî aliya dabeşkirina nan di hundirê komîn û navendên dabeşkirina nan de bi çi rengî tê belavkirin em ê ji temaşevanên xwe re bidin xuyarkirin. Biryara Yan jî sîstema belavkirina nav biryara wê ji vir derdikeve, ji kantona Qamişlo, Komîteya Aboriyê, me berê xwe dayî wan, gelo bi çi rengî biryarên belavkirinê derdikevin, ev pirsgirêkek ku nava xelkê de halê hazir ku wê çareseriya wan dema pêş de bi çi rengî ye, li vir birêz Rondar Salih berdevkê Komîteya Aborî di kantona Qamişlo de Bi me re amade ye û bersiva pirsê me bide temaşevanê me. Birêz Rondar di serî de em spasiya te dikin te dema xwe ji bo me veqetandiye. Serçava û xêr û silamet hatin. Ji xwe wek te da xuyakirin û Komîtê Aborî di nav bajaroka û navçeya û kantonê ew erkê wayî sereke ew belavkirina nan li ser gel û komîna. Birêz Rondar dixwazim wê yekê ji te bipirsim. Li vir sîstema belavkirina nan derdikeve, biryara wê ji vir derdikeve. Halê hazir sîstem yan jî aliya tewsîê dabeşkirinê bi çi rengî? Rastî piştî gazin pir hatin ji milet û komîna û hinek kêmasî çêbûn wek bêjin xelel xelelek çêbû bi me re di nav kar de belavkirinê de û daxwaziyên milet jî hebûn û hinek bi rastî gelek sedem hemine em ê bi kurtayî bêjin yanî meselen berê mutemed hebûn Ew heta nan ji firnê derdiket û mutemed danî cem xwe dida, ew cûdeta nan jî bandor dibû yanî ne ew bi rengê weke dibêjin em bêjin başbûn digiha milet. Êdî piştî xwesteka û pêşinyara û rexne jî gelek çêbûn me wek alîke nû ji xwe li bajarê Qamişlo danî ji ber Qamişlo bajarekî mezin e û cihê pirsgirêka ye yanî. Ji xwe ev aliya me nû em karin bidin xuyakirin ku firinê me yî taybet hene. Ji holê nîzî sih firinî di navçeya Qamişlo di nav taxa de belavkirî ne. Ev firine em wek rêveberî em ard didine we û mazota med'ûm ji bo ji bo ku nanê med'ûm ê rebta ê rebta bela kin. Êdî miletê me wê ji va firina wê nan bê belavkirin mubaşir yanî Bi zindî milet wê herê ji firnê nanê xwe germ bibê. Ji bo ku jî wek em bêjin ezmek çênebê li ser devê wa firna, me jî me saet demê saeta dirêj kir meselen ji saet 5 heta 9 wê gel herê nanê xwe bibê yanî kujan saetê. Kengî ev biryaraya wê têkeve meriyetê de? Ev biryara ji xwe me biryara wê da û niha me dest pê kir yanî tax bi tax niha me lejnek muşterek çêkir di nav Qamişlo de ji temwînê ji rêveberiya afrana. Ji. Şopandinê ji navçe Komîta Aborî ya navçeyê ji Rêveberiya Firina Qamişlo yanî komîtek me çêkiriye ji bo ku vê sîstemê karibin sererast bikin di Qamişlo de. Weqt gelekî dixwaze rondar? Weqt gelekî naxwe ji ber berê komînê me û aliya me me bi rêxistin kiriye û me hezir kiriye. Em ê bi tax tax dest pê bikin. Em ê ji taxa Hilêliyê dest pê bikin. Em ê civîna çêbikin bi komîna re û bi xwedanê firna re ji bo ku em aliya nû ji wan re bêjin ji bo ku pêk bînin. Me Hilêliyê xilas kir em ê werin taxeke dî heta ku em Qamişlo bi dawî bikin. Baş e. Birêz Rondar halê hazir nan li hundirê komîna tê belavkirin. Hayê we jî heye ku niştecihên wê komînê disid mal bin hûn 100 rabta nan didênî. Rastî me da xuyakirin me got armanca me ji vê aliya guhertina vê aliyê got ji bo em nas kin kêmasî me li ku dê ne yanî ji xwe dema got em aliya me sererast bibê wê na wê bê xuyakirin bê ku dê kêmasî heye ku dê kêmasî nîne û em jî em vê em yanî wek em ser ragihandina we jî em bêjine gelê xwe jî em em ê hemî derî em derekê jî weke dibêje kêmasî em nahêlin yanî çi dera kêmasî hebe em ê wê kêmasî dakirin. Û em karibin miletê xwe hemû bi cî bikin û kemiyatin baş bigine her malbatekê yanî. Baş e. Yanî wê demê gava ke ev sîstem têkeve meriyetê de têkeve ser waqe ku pêk bê wê demê her malbatek li gorî îhtiyacê xwe yanî mîna kana halê hazir malbatek deh kuflet bin jî hûn rabtakê didin û di do bin jî hûn rabtakê didin. Rast e, ev tiştê ha jî me re derbas bûn. Yanî em jî bi rastî armanca me jî ji vî tiştî ku em karibin miletê xwe hemû bi nan bikin û em karibin heqê wa jî bidin ne. Malbatin hene du kes in, malbatin hene deh kes in, malbatin hene em karibin tewazinekê wekhevîkê çêbikin di nav heme komînê xwe de. Baş e. Rondar pirsgirêkek din bigînim te. Îro saet heftê sibehê de me dest bi teswîra bernameyê xwe kiriye. Milet li devê komîna komkirî bû. Ne diyar e wê kengî nanê wa jî bê. Dibe ku saet heşt bê, neh bê, yazdeh şevê dibe ku bê. Ev pirsgirêk çareseriya wê çi ye Rondar? Çima nan di wextekî miheded de nayê? Rast e. Em ê vî tiştî jî bidin xuyakirin. Ji xwe ji bo vî ji bo saetê jî me got ev sîstema nû dema dema ku em sih firnê taybet bixine tefîlê de ev ê nav Qamişlo de êdî em me saetê em karin bihedînin di wê demê de. Ji ber me hedidand yanî me got ji pênc heta neh Wê nan bê yanî tewqît bê debitkirin yanî ji ber ku sîstem bi rastî hinekî berê weke dibêjin ne rengê me yanî rengê ku hat çêkirin ji ber lo jî ew jî bû firnê taybet gelek qismek ji wana yanî dihatin girtin jî netîceta hem şî ribh nebû ji wa re ew kemiyatê ard diçûne firnameyê giştî ya Qamişlo hinek dext çêdibû ji bo ev bû yanî Nema êdî saet hate debtkirin ema piştî ev aliya me nû yanî tewqît heme wê bê zelal kirin. Rondar hûn ê bi xwediyê firna re rûnên. Ez dixwazim vê yekê hûn ji war bidin diyarkirin. Gelek xwediyên firna xalûxwarzê li bava heye. Heta dost û merivên xwe nemeşînin, milet nameşînin. Pir caran jî me dîtiye li devê firna gelekî ezme çêdibe. Bera hayê we ji vê xalê hebe Çareseriya vê jî gerek e li ber çav derbas be ino ew firnanaya ji bo milet jî saet pênc heta neh wê lêkeve. Dost û meriv gerek ew jî têkevin sireya xwe dewra xwe de gerek hûn vê yekê jî herdem di bin çavê we de bin. Ji xwe heval me weke dibêjê li dîrase me ji bo vê alê me weke dibêjê me hemû tişt Me ev tiştê hanê heme dane diyarkirin yanî ya xetwa yekemîn em ê wek wek em bêjin kertonekê em ê deynin reqema şekawî ya temwînê em ê di devê firnê deynin. Ji xwe me jî me yanî em nizanim weqt belkî têra neke jî em her tiştî bêjin. Lê ema bi rastî ji bo belavkirina nan yanî di devê firnê de me lîsteyê xwe çêkirine me lîstê lîstek wê çê bibê û navê kesê ku bi vê firnê girêdayî ne bi rojane wê wê bi xwe rêveberiya komînê wê devê firnê bê wê lîstek pê re bê û ya nava giştî û lîsteke dî jî kesê ku herê nanê xwe bibê wê navê bê danîn dîroka ku hat bir û wê wek nimzekê jî lê keve û vî kesî vî malbatî nanê xwe biriye. Ey malbatek nebirbê wê xeberî me komîtê aborî bidê û reqema zaten ya temwînê jî heye li ser firnê jî şoka wî heye yanî a û şopandin jî wê hebe yanî. Spas. Saet xweş Rondar. Belê. Temaşevanê me ev hevdîtina me birêz Rondar Salih re bû berpirsê Komîteya Aborî di Kantona Qamişlo de behsa gelek mijaran kir sozek jî da me temaşevanê me ku wê halê hazir Sîstemeke nû li bajarê Qamişlo û li hemê bajarê dijî wê birêve biçin ew jî ku firneyê di hundirê taxan de. Halê hazir 30 firne wê karên wan, muxesesatên wan, saetên wan dirêjtir bibin da ku milet. Nanê xwe dikare bi germî bibe mala xwe li gorî ihtiyacê li gorî ihtiyacê xwe bibe mala xwe temaşevanê me. Ev jî halê hazir wê têkevin civînan de gereke di demeke gelekî kurt de ev yekaya pêk bê temaşevanê me. Him jî kesê ku here firnên jî ev ê ku di hundirê taxan de wê lîsta wî navî wî têkevê dikare her sibe bê nanê xwe bigire temaşevanê me ji xwe hejmara şekawî yan girîkirinê heye kesêkî ku xwediyê firnê ne baş weziand karê xwe ranebû li ser sîstem û dorê nemeşiya dikare şekawî bike wê hevalên me jî mudaxile bikin û li ser vê yekê bisekinin temaşevanê me. Merhaba ji te re. Ahlan ahlan ser Çawa ya pê delal? Çawa bi Xwedê ji te Em ê karibin te nas bikin. Ahlan we sahlan. Ebdilkerîm bavê Şêrgo. Baş e. Apê Ebdilkerîm ez dimînim te li ser firnê yê. Berê. Te bi çi karî hatî vê de? Xwedê ez hatim bi te vê bikir, hatim bi şenana bibim ji bo zarokê me ji bo fitora em ê biftirin û hew. Baş e. Efiyet bi ji we re. Apê Ebdilkerîm li Qamişlo yan jî li mintîqa me çend cureyê nan hene? Alem nanê xwe ji kû de û kû de digire? Yanî ev ser mistewa nanê qalin û la ê. Ne cureyê nanê qalin be wekî din yanî milet nanê xwe bi çi rengî peyda dike? Çi cure li vir hene? Çi enwaê nan hene? Xwedê enwaê nan wek mişter got nanê med'ûm heye û ev ê mesela wek ê hikûmî ev ê wek vê bi sera erzan din wana ê ê sê ribê miletê me te nas kir ê ê feqîr bi xwe li vî nanê erzan digirik heta welew ranezê. Lê no te nas kir nanek gepekê te fêm kir 1500 î ev camêrana piçikî demîrê wiha ne û heta bi 2500 î din. Yanî em ê min bi rastî ev qeraraya mirov bihîst ez hêvî ji hevala dikim. Kîjan qerar a pê Ebdulkerîm? Ev qerara hevala derxist. Kîjan kîjan qerar a pê Ebdulkerîm? Ev qerara eno em ê va firnê hecerî bisekirînin. Em ez ke yek û ev wek dibê ev mihna min e. Te rast kir ebeden ez ez ne bi vê qerarê re me. Ana firnê hecerî qesd ser kîjan firnayî bera milet nas bike. Ev ev firnê hecerî ê wek med'ûm ji dewletê bi sera erzan vî ardî din wana. Nanê qalind çê dikin. Nanê qalind hesre nanê qalind. Gelek xelk îstîfade ji wî nanî dikin. Ha gelekî gelekî ha gelekî serê feqîr îstîfadê jê dike. Emmar ji xwe tê dişixin wek mesela te got ne kêmî heft heşt mala ser vê firnê dieyşin. Ê dika bicemîn wê çiqa firne çê dibin. Malbat ji du wê dieyşin. Ha erê gelekî. Yanî min ez ê ez ê ez ê tişkî din jî bêjim wek muşter got ez însankî firneçî bûm û ava şebab zanin me îstihqaq dewletê gelek dida me. Wextê ev firnê alî min alî tune bû didît wilo nan têra muwatin nedikir wellahil ezîm midîrê temwînê bi zatê xwe wê veda sî kîs ar çar kîs ar ji me re bavê tana got divê hûn lêxînin û bera milet bê nan nemînin. Em ji hêvî ji va hevala dikin bera wilo va ev ev tişaya wallah ne serhê vî miletî yê. Yanî tu dibêjî nanekî erzan didin milet û ji dû va firna jî gelek kes malbat jiyan dikin. Ey wilo em ji bo wilo em ji bo vê dibêjin ma ji bo çi dibêjin? Dibêjin ino gelek xelk îstîfadê ji vî nanî nakin yanî. Çawa nakin? Bes tiştek heye yanî ez ê vê jî bêjim. Saetê nan baş lê naxin, gelekî kemiyatê kinik lê dixin. Yanî pişkekî bine ev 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 mulahezayê û mulaheza min di cihê xwe de ye. Ev firnê hecerî yanî divê hûn pişkekî muraqeba wa bikin lê ino îstihqaqê xwe ka min ebeden naşixulin. Belkî ev yek ji esbaba ye ino ev firnana bên girtin. Erê erê na wextê muraqebe hebe de ê me hedê me bû em em karibin 20 kîs arda me ke em çewar kî. Apê Ebdilkerîm, wekî din milet nanê xwe ji komîna digire, ew çawa ye, ew nan baş e ji bo xelkê? Ez bi rastî ji te dibêjim ne, ez ê ji ser vê na jî bêjim. Yanî em eno beledê me beledkî zîraî ye. Xwedê yanî ev nan wilo tê komîna ê me ebeden neket serê min de. Ez ê nan hur bikim, ez ê nan zêde bikim. Xwedê Teala bistirî nima genmê ji me re hat. Heke em nikaribin vî miletê xwe ez herim bîtaqakê distê xwe xim du saeta sê saeta ji bo ez du repta nan bisînim. Wellahî ez bînim cerîmeyê. Ez bînim cerîmeyê. Yanî bera milet piçkekî wilo bireyîhe milet helikî wellahî ezîm helikî. Yanî niha proje hene apê Ebdilkerîm ku rewşa nan baştir bibe, kemiyat zêdetir bibe. Mûsim jî hîna germê nû neketiye fealiyetê de yanî neketiye aşa de. Ji niha û pê de li ser tê şixulandin li ser vê yekê. Yanî ser vê şixulandin êm ez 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 hêvî ji hevala dikim eno vê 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 çikê hirînin em ne em ne Şamê ne. Em bi beled zîraî de ne. Bera nan pir bikin wey Xwedê bike yek çiqasî bi bera ji xwe re bibe. Û bera wilo te fêm kir yanî milet. Yanî we niha ka devê bikin ez hema însanek no walla tu fikra min tune ser nan û ser xazê û ser ser bazîrê ya ev tişt gerek gişt bên hilanîn no. Yanî te nas kir elhamdulillah Xwedê Xwedê mazota me heye Xwedê benzîna me heye û em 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 di nav xêrê de ne ro. Yanî bera piçkek piçkek li vî miletî Jî gerek rewşa xelkê baş bibe, tiştê wê yê sereke bi sehalî peyda bibe. Erê walla em vê dixwazin, em vê ji hevala dixwazin. Saeta te xweş, mala te ava. Hele hele. Walla elazîm ê wextê ez dêşim, ez însankê kurd im, ez zik êş im, ez ser vî miletê xwe ez gelkî ez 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 dêşim. Seraha ji te dibêjim. Ez ne li xwe digrîm. Ê min ez bim ez karim ez karim te vê bikin elhamdulillah emûrê min maşî ne. Bes ez ne li xwe digrîm. Ev ev miletê belengaz vê hay we ji vî miletê belengaz hebe. Saet xweş. Spas. Erê walla. Em hêvînê heval ji vê qerarê vegerin. Ne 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 sehê miletê feqîr rey ebeden. He û saeta we xweş. Merhaba ji te re. Alo sahlan çawa? Çawa yadê? Elhamdulillah baş. Tu baş inşallah. Elhamdulillah sağ. Kam karin te nas bikin? Ez Ca Elî me. Baş e. Ca Elî em bernameyekî çê dikin ji bo nan. Rewşa we û nan çi ye? Xwedê rewşa me nan hindik nan ji me re tê. Erê bi Xwedê. Û geh tê geh nayê. Tu nanê xwe ji ku digirî? Tu çawa digirî? Xwedê va cîranê me tînin. Ji xwe carê ji vir tînin. Erê yanî mu'temed e, komîn e, çi ye? Komî ye, muhtemed e. Ê muhtemed e. Her roj nanê we tê ca Elî? Na. Rona de xir e, rona nayê. Tu çend kufletê te di malê de hene ca Elî? Ez êm şeş. Hûn şeş in. Dema nan tê çend rebta nan didin te? Yekê. Ê ew rebta nan têra te dike ca Elî? Na walla têra me nake. Ê wê demê tu çawa nanê xwe peyda dikî? Tu çilo dikî? Em derin ê din ji xwe dikerin. Erê bi Xwedê. Yê çi dikere? Yê ji derve? Yê siyahî em dikerin. Baş yê siyahî jî buha bûye ca Elî. Erê walla. Ê mecbûr im bera zarokê me birçî. Wê demê daxwaza te çi ye? Tu çi dixwazî ca Elî? Daxwaza me em dixwazin nan pir bikin. Alem feqîr in. Hin jê mea bê meaş in. Meaşê wa tune ye. Ev bi Xwedê. Nan wextekî hey miheded tê ya ca Elî yan jî Herdem şiklekî tê. Xwedê înê carê sê carî çar carî tê. Cana jê nayê. Te dî îro yê bê te dî nehat. Nehat. Erê. Tewqîta wî jî ji xwe ne diyar kir. Erê erê. Baş e ca Elî. Me dengê we bihîst. Erê sağ ol. Baş e saet xweş. Saeta xweş te rehmet dê bavê we. Sağ ol. Merhaba ji te re. Çawa Çawa yê? Xwedê ji te razî be, sax be. Sax be. Em karin te nas bikin. Ez Ehmed im, malumê televîzyona me. Baş e. Ehmed tu çi karî dike Ehmed? Ez bînim dor te tu ce Xwedê ez televîzyona Selahîn ez televîzyona Selahîn im. Baş e. Te got ez malum im yanî tu kireke. Çawa yê? Karê xweş e? Xwedê karê me zor derbas dibe hevalo. Çima zor e Ehmed? Xwedê hevalo. Televîzyon xera nabin yanî got Televîzyon xera nabin piçikî karibê xurt bikin bo xera bi ji bo ez karim biselihînim. Te got elhemdulillah baş karê me baş. Kêfa te jêr tê? Kêfa me jêr tê elhemdulillah û silatê me gelkî baş. Baş e. Ehmed rewşa we û nan çi ye? We çawa nanê xwe peyda dikin? Astengiyê we hene tune ne? Xwedê hevalo rewşa nan zor e. Nanê me du roja digê me roja siya nagê me. Ji ku digê we û nagê we Ehmed? Ev nan jî ê me yê komînê yî. Baş e. Te got nan jî gojmer tê nan hindik ji mer tê. Yanî nanê me 125 rabta ji me tê û miletê me 200 mal e. Te got û serê malê rabtak nan digê me. Yanî zor e, pir zor e. Yanî nan li gorî hejmara mala nayê, ji bo wilo jî her roj nagê te nan. Nagê me, na. Û roja nekê te tu çawa nanê xwe peyda dike Ehmed? Em dirin siyahî dikirin û tu dikineke siyahî zor e. Yanî rabta nan sê û nîvayê tê du rabta sê rabta tê bikire. Bi taybet kesê ku kufletî wî hebî yanî. Evet. Ê ku kufletî hebe pir zor e. Yanî ka wê çawa bike. Ê me dîsa elhamdulillah îdara me dibe. Lê ev miletê ku ku xanî kirê de be, ku şixulê wan tune be ev çawa dikin ez nizanim. Te got. Hatina nan bi çi rengî ye? Nan, hatina nan saet deh e, 11 ye, yekê şevê ye, di duê şevê tê. Te got. Wî çaxî ilm didin cîrana dibê wa nan hat. Îca nîvê şevê tê li derya dixin de ka wer ca nan. Tu şensê xwe ya te stend ya te nestend. Ya te nestend. Tu giyayê giyayê tu negiyayê tu ma bêna. Yanî hûn narin bi komîna xwe rûnanên Ehmed komîna wê taxê heye. Hûn bêjin ino nan yaxî têra me nake kêm e. Em çûn rûniştin go go heval nadin me. Yanî kêm tê heta go kêm tê heya go kêm didin me. Yanî ê komînê tenê li we diweziînin. Ew diweziînin û hew. Divê herin herin girî bikin. Te got ka me çawa bikin, me çilo bikin ez nizanim. Û nan ez bêjim belkî mezderekî reîsî di her malekê de. Reîsî ye beden. He. Ji bo wê li gor te çareseriya vê çi ye Ehmed? Daxwaza we çi ye? Daxwaza me em dengê xwe digihînin hevala li ser vî karê xwe bisekinin û vî nanê xwe piçkî pir bikin ji bo vî miletî. Baş. Em şerpezar bûne em yanî tu bikinek zor derbas dibe heval. Eh. Saet xweş. Ser serî min ser Spas. çavê. Sax be Xwedê ji we razî be. Merheba ji te re. Tu çawa ya pê delal? Ya pê delalî. Tu ji ku tê? Berê te li ku yê? Wala ez ez sûkê têm berê li malê. Baş e. Ka em navê te nas bikin? Navê min Ezzedîn e. Baş e. Apê Ezzedîn rewşa we û nan çi ye? Xwedê law nan dibêk zêde bibe. Mal deh kufletê reptakê didî. Ma nabe. Ma her herkî nîv nanî bixwe. Zavakî me go go şeş nan ez xwe serê sibê taştê. Baş e. Ê ma dibe. Wê demê şeş repte tenê ji wî divê rojê. Erê ma dibe dibe hesabê xwe li alê xwe mezina bikin wey. Yanî ê te tu nanê xwe yê malê tu ji ku peyda dike apê Ezzedîn? Em nanê em nanê ji asayîşê. Ji asayîşê tê. Baş e. Wekî din nan xelk ji komînê digire. Ya bo xelk ji komînê wê xalê te ji te were ji televîzyonê ji derket. Nan kêm te ji komînê re ber xelk bi xwediyê komîna re şer dikin. Xwediyê me firotinê re şer dikin. Yani go go mesela komîn coğrafyayê 150 mal tê de ser repte tê. Ka 50 malê de ji ku bêjî re feqîro. Mecbûr ji derve bikire û bi buhabûn. Oca xwediyê bêrê wê ka ji ku bîne. Ma xwe xelk ji te xwediyê meaş e. Wê demê gerek çi bibe apê Ezedîn? Ê bi Xwedê dibê ku em li zirûfê miletê xwe binerin heya ku milet nehacir û bimîn û parîk nan bixwe. Ma wexta ku ez birçî bim ez ê nerevim. Yanî tu dibêjî gerek tiştên sereke Tiştên sereke dibê peyda bibin, bi hesanî mero peyda bike û têra xwe jî mero peyda bike. Xwedê li cem heye hezar milyarek û 800 ton 800 ton 100 ton genim kirîn li rihêm genim heye elhemdulillah genim heye û dibê em ji milet miqate bin wey. Baş. Wa me dengê te bihîst. Wey sax bi Rebbî. Saeta te xweş. Dibê ji milet re here. Li milet miqate bin. Ez mozifkî muteqaedim ev du meh bi goşna xwe ana min bi aşe xwe stend 96 hezar day ferûçke zatim. Baş e. Yanî ratibê te stend te ferûcek pê kirî. Elhemdulillah lo. Bera bera serê we û şervan ya sax be û millet jî bi xêr be û saeta we xweş. Saet xweş. Spas. Merhaba ji te re. Hele hele ser çava ya. Tu çawa yadê? Walla baş elhamdulillah sax im elhamdulillah. Ka em navê te nas bikin? Navê min Nêrgiz e. Baş e. Xaltîka Nêrgiz em li taxê bûn got xaltîka Nêrgiz li ser tewzîa nan di vê taxê de disekine. Erê walla didim e. Çawa yî? Kar û xebatê te çilo derbas dibe? Xwedê najmirtê 250 mal in 125 rabte tê. Îca ji 125 rabta ez ê defakê bidim wa defa di bê nan dimînin. Wextê ku nan ji mir zêde bike wê yanî heramî wê nan bigê wana wê razî bibin. Ca xelk dibê razî nabin xelk dibê xaltîka Nergiz nan nadime ne hane. Na wallah wextê heb 500 rabte jî heb zê bidim ma zê çi bikim jî. Nan ji vî miletî re tê ez dixwazim razî bibim. Miletê kemî kêm ji ter tê kêm tê û ca bi ter şer dikin. Erê wallah min re şer dikin. Xwedê ez ez fedî ez fedî ewlo ji wa fedî jî ez dikim. Wextê ewlo bê nan dirin ez li wa dinerim yanî ez. Tenê tu li ser tewzîê disekine xaltîka Nergiz. 125 rabte ji mir tê ez defakê didim defak dimîne a di rojê. A wilo ez defa didim ez. Yanî nan kêm ji wer tê. Wextê ku nan zêde bê wê miletê min jî razî bibe wê cîranê min jî razî bibe kes gazna jî ji min nake. Zehmetiyê xelkê jî tune bin. Yanî ew kesê ku tune diwa mecbûr here ji derve bikirin. Feqîra wê ji derve bikirin tune ye alem feqîr in yanî. Wextê ku bigihê wana wê kêfa wa jî bê yanî adiz nabin lo. Ez naxwazim adiz jî bibin welleh. Teyib ev nanaye ji ku ji wer tê xaltîka Nergiz? Ji me re ji firna ahlî tê ji rêberiyê tê cem. Baş e. Û neçûn komîta aborî, meclisê, nahî, komîn doz bikin. Em ji komînê re dibêjin dibê em ê zêde bikin. Dibê înşallah em ê zêde bikin û em ê vî miletî jî razî bikin. Baş e. Mesela tewqîtê jî xelk gelek gazina dikin. Erê welleh gazina dikin. Carna saet yek tê. Şevê di saet yek hat. Yekê bi şevê. Yekê bi şev hat. Çima yekê bi şevê hat? Yanî. Min rabû danî hewşê û min xumand, min got ma heya sibê ez dengê xwe bişînim jî milet razayî. Adizî çêdibû ê bigihê hinka nagihê hinka. Ev ya jî gerek çareser bibe. Yanî mewdûê wextek jê re hebe. Ya sibeha zû bê yan jî esirkî bê. Ez ana kê serê sibê ez nikarim hem deverekê ne ez karkî bikim ne ser nexweşekî ne hem deverekê ez mayî girêdayî bendî vêna. Telefonek ji min re hat ez ê herim. Neyê ez mam çikana. Yanî astengiyê te jî hene zehmetiyê te jî hene ev ê got hûn diweziînin. Erê wella. Ka înşallah wê zêde bikin. Baş bibe tewzî ewe baş bibe. Wê dibe em ê zêde bikin înşallah wê zêde bikin. Ew jî nema di ber re dikin re bena yanî milet pirr ê cî pirr in yanî mewqifê ku nan digerînin pirr in yanî ew jî nema di leheq in yanî. Saet xweş spas ji bo te. Belê temaşevanê me em di nava xelkên bajarê Qamişlo de geriyan gelek astengî û zehmetî di peydekirina nan de heye. Yanî him yek jê meseleyên ku kêm tê yek ya di dua jî temaşevanê me ne di wextekî muhedid tê. Xaltîka Nergiz do saet yekê bi şevê nanê wê hatiye. Mecbûr maye li ber bimîne heta sibe vî nanî nan li xelkê tewzî bike. Xel dixwazin di wextekî muheded dibe him jî kemiya wê temaşevanê me li gorî malbata bê. Ji xwe temaşevanê me me nava bernameyê xwe de me me dît birêz yê perpirsê komîteya aborî dendirê kantonê dijme re diyar kir. Ana jî temaşevanê me em ê herin berê xwe bidin rêveberiya kesê ku li ser çêkirina nan di firnê de him jî kesên rêveberiya aborî gelo ti projeyên nû ji bo çareserkirina dem li dest li ber destê wa hene yan na. Temaşevanên bernameya Dorbîn di dawiyê de jî me berê xwe daye rêveberiya firneyan li deverê. Ji xwe me xelkê deverê dîtin, me Komîteya Aborî di hundirê Kantona Qamişlo de dît û wan jî soz da me ku dema pêş de ev pirsgirêka nan di nava civakê de wê çareser bibe. Ji bo li vir em nas bikin rewşa Kantona Qamişlo çi ye, çi qeys arvan nan tê lidarxistin, astengî û zehmetiyên wan çi ne, çima pirsgirêk derdikevin, bi taybet biryara ku dema dawiyê de derketibû ku wê muxasesatê her kesekî 25 sedî zêde bibe, ew biryar li kuy de sekinî, him jî biryarên dîtir derxistibûn rêveberiya xweser ku ew ê jî yan jî rêveberiya firneyan ku wê demê li ser hinek firneyan bisekinînin ê Hecerî ku jê re tê gotin sedema wê çi ye wê birêz Suheyla Şemo mêvana me ye erkê wê jî hevseroka girînendeya firneyan di kantona Qamişlo de mêvanê me ye. Birêz Suheyla di serî de em spas dikin te dema xwe ji bo me veqetandiye. Saxbê saet xweş Şehlo. Em bi xêr hatina qenata Roj dikin. Serçav. Gelek spas. Birêz Suheyla em di nava xelkê de geriyan em krîza nan yan jî astengiyên xelkê di aliyê nan de dişopînin. Heta radeyekê astengî hene, zehmetî hene. Em nas bikin bajarê Qamişlo yan jî kantona Qamişlo çend firneyên wê hene, çi qeys arvan tê lê derxistin, lê xistin. Sedem çi ye ku her dem krîz derdikeve pêşiya we? Ji xwe ez xêrhatina we dikim destpêkê de. Ji bo li ser ve meselê vê krîza ji bo nan jî hûn disekinin ser çava hûn hatin. Ji bo meselê me krîza vê dawiyê derketî ji bo nan bi rastî jî gelek sedemê wê jî hene. Em bêjin bi giştî firnê me muqataa Qamişlo 208 firnê me hene. Şeş ji wana kê ê me yê giştî ne. 94 jî ê alî ne. Giştî rojane em ervan didine va firnê me yê muqataa Qamişlo 205 ton 650 kîlo. Ji bo firnê me yê am jî şeş efranê me hene. 66 ton 250 kîlo em didine wan. Efranê me yê am jî 11 xet in. Teqa we ya întacî jî ya her xetekê jî heşt ton in. Bi rastî jî pirsgirêkê vê dawiyê derketin ji bo ev îhsaiyatê me yê kevn in. Bi rastî îhsaiyatê me yê kevn in ê ku em ser wê nake heta niha didin meşandin weke belavkirinê. Birêz Suheyla hûn zanin ana nanê ku derdikeve têra milet nake. Rast e. Ji bo ev dîrasa me ye ku çê hatî çêkirin berî demekê hatiye çêkirin. Bi rastî sedemê wê nakê jî kesê penaberê ê ku derbasî muqataa Qamişlo dibin. Yanî sedemê xwe yê re esasî ev nakê yek ji wan sedema ye. Ema dema pêş de jî em jî soz didine milet. Gorî dîrasa me ye nû em çê dikin wê wê nan jî zêde bibe. Ji bo belkî yanî em wek ragihandin jî belkî ser ragihandinê carekî dî jî hate gotin. Serê her kesekî wê 25 ji sedî wê zêde kirin. Piştî derketina vê biryarê çavê xelkê li wê yekê bû ku nan zêde bibe lê ew yek nebû heta niha. Kengî ew biryar wê têkeve cîbicîkariyê de wê nanê xelkê bi hesanî yan jî her kes li gorî ihtiyacê xwe wê bistîne. Rastî jî ez nikarim ji te re bêjim dîrokekî ez bidim te, ez bêjim wê filan dîrokê wê çêbê ema demekî nêz de. Em soz didine milet yanî ev pirsgirêk wê ê çareserkirin. Ji bo di vê salê de bi rastî jî em bê genim me heye. Ji bo wê yekê em soz didine milet yanî di dema pêş de di wextekî nêz de jî berê yanî me 300 gram her serê kesekî dihate dayîn wê niha bibe 375 gram. Ji bo her kesekî. Her kesekî. Baş e. Birêz ana halê hazir nanê ku tê dabeşkirin birêz Suheyla meselen mînaka ji tê re bêjim di taxekê de 200 mal be û tenê sed kîsî didin û ew sed kîsê ku tê jî tewqîta wî saet yekê şevê di duwê şevê yazdê bi şevê tê. Halê hazir gerek hûn li ser vê yekê bisekinin. Ji xwe em wek wek rêvebirî mudîriya Efrana em cihê tesnî'ê ne. Wek belavkirin, wek tewzî ew nekê muqataa pê dirabê. Komîteyê me yê aborî di hundirûyê nahiya de pê dirabin, yê navçeyê de. Ji xwe me ew jî dîtin, wan jî soz da me ku ev pirsgirêk di demeke nêz de wê çareser bibe. Pirsa dawî ji te bikim birêz, biryarek hatibû girtin ku winê ard yan ku arvan li ser firnê hecerî bidin rawestandin. Ji xwe ev biryara ya tenê ne ji bo bajarê Qamişlo, kantona Qamişlo ye, Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ye. Sedema girtina biryareke bi vî rengî çi ye birêz? Yek jê sedemê wê nake erdê me nake bi rastî em em bêjin giştî erdê ku tê belavkirin ser xwe efranê hecerî wekî hedir diçe. Ji bo wê yekê em tehwîlî efranê xwe yê nisif alî dikin. Ji bo kêmanî wekî min got di destpêkê de jî Yanî kesê ku ji derve tên derbasî muqate'ê dibin ew Bakur Rojhilatê Sûrî dibin. Bi rastî zêdeyî îhsaiya ku ji me re hatiye. Ji bo wê yekê yanî ev kemiyatê wextê de derbarê ku wê derbasî ve efranê me yê nisif alî bin em bêjin belkî em karibin em em ne temametî jî em hacetê dagirin ema em ê hinek ji wê hacetê dagirin heta dîrasa me ya nû em Lê birêz te sozek da me, di demeke pêş de pirsgirêka nan, krîza nan wê li kantonê çareser bibe birêz. Rast e. Hinek em bêjin hinek belkî pirsgirêk in ji bo taxê me jî hatin hatine gotin. Ji bo derengkirina gonan digihê wanakê jî wek komîn e. Em wê ji bîra nekin, em ji komînê xwe re em bidin hinekî xuyakirin. Sebebê wê nakê jî rastî wek ez ê bêjim wek tenê nahiya Qamişlo ji bo efranê me yê xas hatine bi sedemekê him xwediyê firnaha girtine û him jî wek temwînê hatine girtin ew jî tehwîlî firna Qamişlo dibe him dexit tê ser firnê rastî ji sedemek jî ê wê nakê ê texîrê 24 saeta firna me tê şixulandin ji bo wê yekê hinekî texîr çêdibe dibê derengî êvara. Saet xweş gelek spas. Belê temaşevanê me ev bû soza birêz Suheyla Şemo ew jî hevseroka girînendeya firneyan di kantona Qamişlo de ye. Birêz Suheyla ji me re diyar dike dibêje em halê hazir di ber lêxistina nan re nagênê. Lê wan ji xwe re projeyeke daniye ber destê xwe firneyên Nîv alî wê saetê wan dirêjtir bikin da ku ev pirsgirêk çareser bibe. Ew jî soz didin me, sozek da me ku di demeke nêz de ev pirsgirêk wê çareser bibe. Temaşevanê me ji xwe di derbarî belavkirina sîstema nav li ser xelkê û li ser komîna girêdayî kantonê. Bi xwe ye birêz Rondar wî jî soz da me ku ew ê li ser vê pirsgirêkê bisekinin temaşevanê me. Birêz Suheyla ji me re diyar kir temaşevanê me sedema sekinandina de'm an ku ervan li ser firneyên kevirî an ku firneyên hecerî ji ber ku ew ervanê ku didan wan temaşevanê ma xelkê deverê gelek sûd jê nedigirt, ew arvanaya, ew ardaya nedihat lê xistin, ji derve dihate firotin, ew jî arvanê ku didan wan temaşevanê me wê dewrî wê dewrî firneyên nîvalî bikin da ku îhtiyaca deverê jî textiye bike temaşevanê me. Ev bû sozên ku Komîteya Aborî di hundirê kantonê de temaşevanê me him jî soza birêz Suheyla ku Di demeke gelekî nêz de ji 20 roja heta mehekê wê krîza nan li kantona Qamişlo çareser bibe temaşevanê me. Em jî li vir xatirê xwe ji we dixwazin heta hefteyeke din bi mijarekî din hûn bibînin di nava xêr û xweşiyê de.